Aloziya navbera Amerîka û Îranê pir gur bûye. Amerîka fişarê li Îranê dike da ku polîtîkaya xwe yê dijminane biguhere. Ev alozî bandora xwe li ser Bakurê Sûriyeyê jî dike. Li aliyekî din ku Hêzên Sûriyeyê Demokratîk HSD hevkara Amerîka di şerê li dijî DAIŞ'ê de ye. Li gorî şopîneran got, ev yek Kurdan û hevalên wan dixe nîşana êrîşên Îranê de di herêmê de. Li aliyekî din siyasetmedarê Amerîkî Thomas Grêt, endamê Kongresê yê berê dibêje ku Koalîsyona Navneteweyî diva be nûnerên Mesedê bixîne nav diyaloga do Sûriyê de da ku rê li ber êrîşên Îranê ser herêmên Kurdî li Sûriyeyê bigire. Ji ber her tiştekê tu li kêleka hevalbendên xwe di qada şer de şer dikî ku ew HSD ye, di nav wan de YPG û YPJ jî hene û rolê wan di şeran de mezin e. Lê di nav HSDê de şervanên Krîstiyan hene, YPG û YPJ heye û yên Êzidiyan hene. Hemû beşek in ji HSDê ku koalîsyoneka şervana ye bi pêşengiya Kurdan pêk dêt. Ew şervanên dijî tundreyan şer dikin. Ji ber ku ew digel koalîsyonê şer dikin, ew dibin yekem armanca komên tundrê. Ji ber vê çendê dema em HSD nas bikîn, divê Meclisa Demokrata Sûrî nas bikîn. Îranê bi hêz di hundirê Sûriyê de cihê xwe girtiye. Tenê li herêmên ku di jêr kontrola HSDê de ne hêza Îranê tune ye. Li aliyekî din jî hebûna hêzên Îranê li başûrê Çemê Firatê aktîv e. Her wisa li ser sînorê Iraqê li heman herêmê hebûneke bihêz ya Îranê heye. Li gorî siyasetmedarên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê, kiryarên Îranê di Sûriyeyê de sedemeke sereke ye ku alozî pirtir bibe. Rola Îranê di Sûrî de û ev komên çekdarî girêdayî bi Îranê êdî li Sûrî pir bûne. Heta li cem Rojava li ser ev sînorên navbera me û rejîmê de îro ro Gelek aliyên ku girêdayînî bi Îranê di li ser van tixûman e. Îranî bi vî rengê gi pê derin, gi beropaş ve venegerin, wê bobelatek mezin bê serê Îranê û wê bobelatek mezin li ser asta herêmê jî bê teqandin. Di nava vê rewşê de ku ji aliyekî Îranê û li aliyekî din Tirkiyeyê ku mûşekên S 400 ji Rûsyayê kirîne û dest bi radestkirina wê hatiye kirin. Di encam de hin navendên lêkolînê stratejîk dibêjin ku şerê di navbera Amerîka û Îranê de wê bibe sedema ku hebûna leşkerên Amerîka û koalîsyonê li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê zêdetir bibe. Mumkin e qaîdenî gelkî mezin çêke, heta em karin bêjin muwazî ji qaîda yanî encirlik re yanî mumkin e li ser vê astê be. Ji bo wê jî yanî ev muşterekatê hene û pêşketinê çêbibin mesîr dikî yek yanî mesîrê him Kurda û him siyaseta Emrîkî di herêmê de dike bi hevdûr e û bi hevdûr dewam dike. Aloziya navbera Îranê û cîhanê de û rola Îranê ya neyênî li ser Sûriyeyê û gefên Îranê li ser riyên deryayî ya bazirganiya navneteweyî wê bihêle ku ev alozî berdewam bibe. Bandora wê jî li ser bakurê Sûriyeyê heye. Zana Umer, Dengê Amerîka, Qamişlo.